Timara! Roja Çarşembê li navenda bajarê Seul paytexta Kurya Başûr ev xwepîşandan li dij bicihkirina sîstema roketên Emrîkî yên berevaniyê pêk hat. 어제 새벽에 한미 양국 Do serê sibê Kurya Başûr û Amerîka sîstema radaran ya xwe parastinê damezrandin. Her çend xwecihên li herêmê nerazîbûna xwe nîşandan lê dîsanê aletên xwe li Kendava Sozong rê bicî kirin. Ez ji bo rewşeke wiha matmayî dimînim. Ji ber vê yekê me ev çalakî kongreya rojnamevanî li dijî anîna sîstema radarê ya dijî rokêtan encam da. Ez çalakiyê dikim ji bo xelkê got dixwazin bi aştî bijîn, her wiha bo xelkê li nîvgirava Kurya dijîn û hêviya wan aştîxwazî ye. Ji ber ku hikûmeta Seul ragihand ku wê pişka sereke ya sîstema xweparastinê ji êrişên Kurya Bakur li ser erdê damezrandiye. Amerîka û Kurya Başûr li hev hatine ku vê sîstema radaran bi cih bikin. Da ku bibe bersivdanek bo gefên Kurya Bakur yên li dema avêtina rokêtan.